Endama Fermandariya Giştî ya YPJ'ê Rohilat Efrîn ji Enstîtuya Kurdî ji bo Aştiyê re behsa hebûna YPJ'ê di nava siberoja Sûriyê de kir û helwesta xwe nîşan da. Rohilat Efrîn diyar kir, ji bo entegrasyonê û beşdariya di nava artêşa nû de gelek nîqaş hatine kirin, lê pirsa bingehîn garantiyên destûrî ne. Bi gotina Rohilat Efrîn dema ew garantî bibe hingî ew dikarin behsa qesede, sazî û hemû tiştî bikin. Rohilat Efrîn eşkere kir, diyalog berdewam e, lê heta niha li ser gavên pratîkî li hev nekirine. Her tişt li ser maseyê ye, lê dema civîn bi dawî dibe, rewş wekî xwe dimîne. Ev ji hêla hikûmeta veguhêz ve pêk tê. Rohilat Efrîn got, Em nabêjin bila Sûriye parçe bibe ne jî bi tena xwe bijîn, lê belê divê em serbixwe bin. Tişta em dixwazin Sûriya demokratîk e ku mafê hemû pêkhateyan nas bike. Hingî em dikarin Şam, Heleb, Siwêda û Peravê jî biparêzin. Endama Fermandariya YPJ'ê got, Ew bi saya destkeftî, serkeftin û hêza xwe li ser maseyê rûdinên û ne ji wan be, Em ê nikaribin bidin û bistînin. Rolat Efrîn hişyarî da, ger baweriya hikûmetê bi hebûna hemû ol, ziman û mezhebên Sûriyê neyê, wê aloziyên mezintir li Sûriyê rû bidin. Rolat Efrîn got, Li çi welat an şoreş an jî proseyeke aştiyê eger jin ne amade bin, wê çareserî pêş nekeve.